Belê temaşevan hêja bêhtir guftugo li ser rewşa Efrînê li gel berêz Arif Hebeş çalakvan ku îro mêvanê Stûdyo Arkê ye. Mamoste Arif tu bi xêr hatî. Ser çava spas. Mamoste Arif zanyariyên bêhtir tu wekû çalakvan çi li ber destê te hene li ser rewşa dawî ya Efrînê? Silav ji te û ji temaşevanê hêja re. Rewşa Efrînê rewşek gelek xirab daye êste û gor li agahiyê ji wir tên ji me re û em peywendiyê me bi kesên wir re. Gund hemû dûrpêç in. Xorta bi zorê dibin. Xort nerin wek ana hêvarê donê li bi gundê birjê peywendê kirin. Ino gund dûrpêç kirin heger xort dernekin xwe teslîm nekin wê keça bibin. Ya me ino ev ev kara PYD em dibînin berdewambûna proja PYD destpêka şoreşa Sûriyê dikir û birêveberiya Salih Muslim û Aldar Xelîl pîşa me yanê dixwastin xwastin ino wed'ê qeziya Kurdî û hal û rewşa Kurda xira bikin û emro ispat dikin ino Karê xwe berdewam in ji xirapiyê re. Li çimkê wê xortina dibin, wê keşna dibin li Helebê danişti nîzam û leşkerê Îranê şer dane. Şerek ne ê me ye, em nizanin ev şera ji ber çi va me dibin didin kuştinê, ve xortina ve keşna dibin kuştinê. Rojê dehe 15 tirmên şehîda tên Efrînê. Em nizanin ji ber çi va nadin kuştin. Em ne dijî ino em mera here leşkeriyê bike ji ber axa ve xava dîfaê bike. Lê em li Efrînê em kanin berevanê em hemû dakevin çînûrê Efrînê biparzin. Lê em herin şerekî ne şerê me em tê de bikin projen îstixbaratên Îranê û rejîma Sûriyê bi cih bînin. Em kesî vê tiştê razî nabin û agahî hene ne gundek tenê Basûta, gundê gundê Husê, Keferdelê, Amera, Mamila, gundê Qude, Avrazê, Şingêlê gelek gund dûrpêş dibin û derin xorta ê xortê tire bin ê emrê xwe 50 salî ya ya zarokê emrê xwe 14 salî digirin hema li pasa dikin û diçînin Helebê şerê îro li Helebê diqewimê niqeba Cêşul Hur û rejîma Sûriyê de şer diqewimê. Destpêkê PYD me re digot em çalakvan bûn li Efrînê me xwepêşandar dikir, digot nameşê hûn mezahirê şoreşê dêxin Efrînê, top û silehê werin me, rejêmê bavê me me sekenand me got ji bo bo wed'ê kurdî lev nekevê. Lê mixabê daxwaza Salih Mislêm û Aldar Xelîl niha çi dibe û xortê me yan ên ji Efrînê baz din berê xwe bidin Ewropa yan Kurdistanê valabûnek li Efrînê çê dibe. Eger îro sînorê Tirka vekirî ba kes di Efrînê dema Efrînê vala biba demografiya Efrînê hemû were gewrîn. Baş e mamoste Arif tu ku çalakvan tenha jî got te peywendî bi xelkê ku li Efrînê te peywendî bi wan re kiriye. Baş e li gorî zanyariyên te hejmara ciwanên hatine girtin çend in? Çend ciwan ta niha hatine girtin li Efrînê di van rojên dawî de? Yanî tu bê her gundekî yana yê Basûtê yê Bircê yê yê Mûseka wina diyar in teqrîben yanî 40 xort in lê gundê din de mişkile yanî peywendî nêlin hewacê seytera dîn hane ji gundekî nikare gundekî ye bi zorê agahî te ji me re vê gunda dûrpêş bûye xwe çi di wê gundî de diqewimê em nizanin zanî gundên hene xort in derdikevin ser înternetê me re diaxivin ji mar re didin me. Heya peywendiya ragihandin tune, nameşê ti qenal têkevine, nameşê ti kes rojnamevanek têkeve Efrînê û agahiya bîne ji me re zanê. Ev karê hemû karekî mafyawî li Efrînê dibe û û hêro êro agahî hat ji min bi zat re nûwîneh kişandin qafîla giştik mufeyem, bilûra wê mufeyem. Ji Niblê hetanî Mabata diçûn asayîşê û YPK Haristiya van digir, em nizan hev kî ketin Efrînê, qafîlak seyara ketin Efrînê ji Nubilê çûn Mabata. Ez bawer dikim Nubilê jî di bin destê Şîiyan de ye. Şîî ne hevna Elewî ne. Hîro va sibê qafîlak derbas bû hemû siyarê mufeyem in derbas bûnî Mabata bûn. Îro dîsa agahî hatin ino li ser ya Reco li Efrînê bajarê Efrînê dewrî sekinî seytare sekiniye çi xort derê dîkana xwe veke derê karê xwe bike digirin û dibin leşkeriya neçar. Ê baş e çima PYD wisa dike? PYD wisa dike ji ber berjewendîk wê heye qediya Kurdî li Sûriyê tawanbar bike, li pîşa miletê Kurd qediya Sûrî xira bike, xizmetê ejenda Îranê bike û rejîma Sûrî bike. Dû jî me gişka dî ino ya heyf ino karê vê rêveberiyê û serkirdên PYD kirin. Îro donê YPK em li ber wan şehîda ketin, îro do YPK ket qayê lîsta reş. Ev karkî ne baş bû ji bo Kurda, bi îtîbar dibên em Kurd in. Bes di daxanî tên bi Kurda re peywendî dikin, wekenî tu bi Erebkî re dikê. Zanî? A duduyê jî ev kesê tên girtin li Efrînê hemû endamên PDKS'ê ne, hemû lehengirên PDKS'ê ne. Madam hûn dibên PDKS xayîn e, hûn mektebê wan dişewitînin, hûn nêlin karê xwe yê siyasî bikin. Çima hûn vê xortina ben û biçînin Helebê werin kuştin ji ber rejîmê ve? Çima hûn karê siyasî qedexe dikin, hûn danin xelkê bi zûrê tînin tên, hûn dikin pasa teslîmê rejîmê dikin? Baş. Baş e mamoste Arif, welatî jî xwenîşandan li dar xistin. Bi taybetî welatiyên gundê Mûskê xwenîşandan li pêşiya navenda Esayîşa Raco beriya çend rojan wekû nerazîbûnekê li dar xistin. Baş e yanî welatiyên Efrînê ta kengî ta çi astê wê karibe di rûyê PYD'ê de rawestin? Welatî berê Yanî valabûnek li Efrînê çêbû, xelk berê xwe da Ewropa, xortan giş revîn ji ber nizanin ne ino xort tê Efrînê ji ber ino ino leşkerê revîn. Ji ber ino nizanin ji leşkerê ji ber çi va dikin. Yanî ne diyar e, ne PYD diyar e ji qerara wê ji ku ye, ne YPK diyar e qerara wê ji ku ye. Xort ji ber vê baz dan. Ya duduyê em bi kê re dem dikin xelkê Efrînê re bû 15 roj in dibê emelek umûdek me heye Serok Mesûd Barzanî de tedexulekî çêkê. Yanî naxwazin rabin xwepêşandara şerê birakujî çêbibe. Lakin Serok Mesûd Barzanî kanê peywendî bike bi kesan re, bi PYD re ye, bi dewletê mezin re ye, tedexuleke di Efrîn de çêkin ji van musîbê milet xilas kin. Îva wan Serok Mesûd daye karibe tedexulekê çêke. Arif em dixwazin tu li gel me bimîne. Niha me biçin Entabê li gel Berêz Ehmed Hesen, Serokê Ofîsa Entabê ya ENKS'ê li gel min e. Mamoste Ehmed dema te baş be. Mamoste Ehmed eger tu dengê min dibihîze dema te baş be. Pirsa min ew e ji xwe zanyariyên bêhtir di riya raporta me de her wiha di riya mêvanê min Arif Hebeş li stûdyo me wergirt. Baş e ji aliyê siyasî ve em dixwazin rewşa Efrînê jî şirove bikin. Çima PYD kiryarên wisa li Efrînê dike? Çima PYD keysa xwe li Efrînê xweş kiriye yanî? Sedem çi ye? Tevî Efrîn di rewşek gelek nebaş de, di rewşek gelek zor û zehmetî dikişîne. Di dem wek divê sê çarçûka wek divê welat yanî welatparêzên Efrînê û leşkeriyên Efrînê û kesên Efrînê bin sê çarçûka de jiyana xwe dike yek jê wek dibêjê çarçûka rejîma Tirkiyê yek jî ya PYD'ê ye û yek jî jê ev komên îslamî vanê tundrew yên ku ji aliyê wek dibê mentiqa herêma erebî ve Efrînê dorpêç dikin. Ji ber vê jî Efrîn ketî rewşek gelekî zor û zehmetiyê. Yanî tê de wek dibêjê di tevî yekrêziya Kurda di Efrînê de nînê. Ji ber ku peymana Hewlêr ye ku Hewlêr di du û Dihûk tev demê nexwest birêxînê, wek xwe mumarese dike wek sultet el emr el waqi, wek sultet el wekalê ji rejîma Sûrî re perên gelekî giran davêjê ser niştecihên Efrînê. Xort û keçên Efrînê gişa digirê û berê wan dide şerekî ne şerê Kurda ye. Nahêle kes biaxife li ser vê zor û zehmetiya tê kirin. Girtin kê bixwazin kê bigirin û têxin zîndana wê bigirin û têxinê. Emeliya te'lîmî û terbewî di hundir Efrînê de xira kirin. Hicre û tehcîr mustemir e. Yê ku yanî ya wî bi zorê wê derxin derve ya wê dextê fişarê li ser wî bikin ille bixwaze ille derkeve derve. Ya dawî jî texyîrekî demografî niha di hundir Efrînê de tê kirin. Yanî piranî neşteciyên bajarê Efrînê û Cindirisê bi taybetî ana ê pir giş bûne kesayetiyên Ereb. Baş e mamoste Ehmed, ev çend roj in gundên Efrînê rastî dûrpêçeke tund hatiye. Êrîşeke tund ji aliyê çekdarên PYD'ê ve ciwan li çolan radizên. Baş e hûn weko ENKS'ê we çi ji bo ev gundên Efrînê kiriye? Ji bo gundên. Efrînê niha wek me got ana ev na sultet el-emr el-waqi' ne yanî çek bi dest wan de ne, quwat bi dest wan de ne, hêz bi dest wan de ne, rejêmê ew dahanîne meydanê pêvla xwe ve gotî baş te re herêma Efrînê wek herêmê kurdî yên din jî û hema tu çi dikê bike yanî. Ji ber vê jî ma ene kesê yanî wek dibêjin komî yanî komcivînek sivîl ji partiyên kurdî ye. Çek di destê wan de nîne yanî li cem me ana Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê hene. Em dibên ke ku ka bere Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê werin mil bidin mil bi hevdu re bi tevî YPKê bi hevdu re li hember wek dibê DAIŞ û ev kesinê wek dibêjê tarî û reş li hember wan şerê xwe bikin. Wê jî yekê jî qebîl nakin. Ji ber wê yanî ene kesê banga xwe dike Seroketiya Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî Kek Mesûd Barzanî yanî cenabê Serok Mesûd yanî em dibêjin ino çareseriyekê bi rêyek navdewletî bê, bi rêyek fişarek ji ji kesê Ewropî û Emrîkî bê, zextekê li ser van bikin, fişarekê li ser van bikin ka wek dibê çareserîkê ji ji miletê Efrînê re bibînin. Bi rastî kes di Efrînê de nema bû nema yanî bi taybetî jî Xort û keçên yanî gêncên Kurda di herêmê de neman yanî kes nema yanî wişe berê xwe da Tirkiye û Ewropa û Kurdistanê û dera yanî. Baş e mamoste Ehmed yanî birna ciwanan ji bo şer li bajarên ne kurdî gelo ev yek gelo bi rastî biryara PYD ye yan jî biryara kesên din e? Yanî ji PYD'ê hatiye xwestin ku ciwanan bibe. Tê wê wateyê. Du kes pê bipeyivin yanî ev biryar biryara rejîma Sûrî ye, rejîma Îranî ye, rejîma Rûsî ye. Ev wek dibêjin mihwerê şer bi hevdu re giştika dixwazin Kurda jî bikin destikek yanî di destê xwe de û berê şer bidin şerekî ne şerê Kurda yanî. Eva merûf e yanî û berî vê çend rojek du roja sê roja eva yanî wek dibêjin xeberek mewsûq e yanî Naêbê Suhêl Hesen yê jê re dibêjin Nimir hat Efrînê û û bi berpirsyarê YPKê û PYDê wan re gişa re rûnişt jê re gotin em 15,000 xort û keç ji we dixwazin di bin navê in wellahî em rêya rêya Neqeba Efrînê û Helebê de em vê rêyê ji we re vekin yanî. Ev xeber jî xeberek mewsûq û ji ber wê jî niha li gundên Efrînê yanî çekdarên PYD yanî digerin û xorta û keça kom dikin yanî û û doh jî yanî wek dibê ya ter tewrî dawiyê gundê Birca Ebdallah çûn tê de pênc şeş kes girtin û û şev û rojê jî di nav baxçeyê wan de digerin ka xorta û keçika bigirin di ji van re vê 15 hezarî temam bikin yanî. Serokê Ofîsa Entabê ya Enekesê Berêz Ehmed Hesen ji Entabê biriya Skypê tu li gel me bû gelekî spas. Temaşevanê hêja careke din zêve gerim cem mêvanê xwe nê stûdyo Berêz Arif Hebeş. Mamoste Arif hûn daxuyanî û helwesta Enekesê derbarî bûyerên vê dawiyê li Efrînê çawa dibînin? Enekesê jî wek çalakvana ye Enekesê rêk siyasî dişuxile zanê peywendî bi nav dewleta re dike. Lê pêşmergeyên wê heye. Pêşmerge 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 ne wilo dakevin. Pêşmerge çend cara daxwaz bû pêşmergê me Rojava dakevin. Me dixwast pireyekê dakevin mil wek mamoste gotî mil bi milê YPK re kar bikin lê emro îro civata navdewletî YPK kir lîsta reş û em jê qêmîş pêşmerge nabin dakeve bi kesên wilo re şer bike. Madam bû pênc sal em agahî didin kesên rêveberê YPG dikin û werin ser rêya kurdiyetiyê ew pêşmerge hene mil bi milê ev re em sînorê xwe biparzin. Heta pênc sala ket sala şeşê û hew YPK kirin lîsta reş em daxwaz dikin dîsa daxwaziya me ji Serok Mesûd e bi rêyek navdewletî van serkirdên PYD û YPK bilejimînin bidin dadgeha, bidin mehkema û ev xortê me yê Kurd niha tên firotan li Helebê û li Munbicê wa xortina em xilas kin û tevlî vê pêşmergera bûn dakevin parastina Kurdistana Sûriyê bikin. Gelek spas çalakvan Arif Hebeş li ser van şiroveyên te û li ser amadebûna te îro li stûdya Arkê gelek spas.